me serokê me Rifat Ronî mixabin bawayekî bê qanûnî hate girtin. Em vê girtinê em vê êrişa ser zimanê Kurdî em ti carî qebûl nakin. Em neqebûlkirina me ji îro dest pê nekiriye. Em torunê Ehmedê Xanê ne. Me bi mebesta nûbihara biçûka me dest bi vê rêyê kiriye. Em neviyê Feqiyê Teyranin, Melayê Cizîrî ne. Em rêhevalê Baba Tahirî Uryanin. Em bi hawara Celedat Edîl Bedirxan di vê rêyê de ne. Bira herkes bizanibe. Bira herkes bizanibe. Ku me der xevatê wê hemû li gora qanûna hatiye sazkirin û xevatê xwe li gora qanûn dimeşînin. Hevalê me, mamosteyê me ti carekî tiştekî bêqanûnî nekirine. Bêqanûniya me tenê xwestina perwerdeya zimanê Kurdî ye.